Hewrê çago dirêj dike li Sêvînê. Taseka ava spî vexwar ji dil û can. Xwedê zanê ev emr ser me ne dimînê. Nav dîwarê zîndana heya serê ciya. Hêl di malê sor berxwedan jiyan. Êronayî erikan di nav dilê çiya. Rêberê me ye Partiya Karkeran. Bêrêbayî erikan di xwîna şehîdan. Rêberê me ye Serok Ocalan. Serok Ocalan. Zêdan hevalekî me ku di demek dirêj me bi hev re hevaltî me derbas kir. Naskirina min jê re hîn di 1988 û pê de min Zêdan nas kir. Piştî ku demek dirêj li Lîbya ma vegera hat, ewî çaxî me haziriyê damezrandina Koma Cûdî dikir. Koma Cûdî destpêkê hat weke pêşînyar ji heval Şehîd Dijwar hat pêşînyarkirin. Em komekî çêkin ku bikarê dengê herêma me bikînê her derî. Pêşînyar heval Dijwar Şehîd Dijwar bî. Di 88 de hêdî kom rola xwe lehîst. Zêdan jî yek ji wan endamê ku destpêkê bi saza xwe tevlî komî bî, sazvan bî, tembûr lê dida, dengê xwe jî xweş bî, stranên şoreşgerî digot. Cihê xwe girte di komê de demeke dirêj çend salê ku zehmetî ku dijmin wî çaxî pir zehmetî Li ser me endamê komê dikir. Yanî endamê komê jî hemî di koxika de, di cihên dûr, li çolê bi rûvatê xwe dan meşandin. Zêdan jî di we astengiya de cihê xwe digirt û bi dilgermî nêv de cihê digirt. Di demekî de kasetê komê derketin Kama Cudî ya yekemîn 1990 piştî şehadeta heval Mihedîn Ehmed û Zinar wa. Wê de Zêdan rola xwe leyîst çend stran tê de distrînê. Ew strana wî tê de xweş hebîn wê de di banda di duwê de jî û ya sisiyê de jî û ya çarê de jî Zêdan cihê xwe tê kasêtê digirt cih digirt bi dengê xwe bi saza xwe muşareke dikir. Hemî festîvalên ku tevger pê radibî weke bîranînên Newrozê, 15 Tebaxê, Sersala Partiyê, bîranînên şehîda Zêdan bi deng û tembîra xwe tevlî dibî. Demekî rêveberiya beşê muzîk jî karî bikê, roleke xwe tê de lehîst. Ez hatim, min endamê Koma Cûdî bû. Em zewicîn bawer kin bê kar bû ji komê pê ve karek nedikir. Yanî heta salekê jî her fetrekê min gustîkek difirot heta em pê dieyşîn. Textê min ê bû kaniyê nehişt em ser razin. Du xurfê me tenê bûn, du xurf û salon bûn. 24 saeta birova di mala me de bûn. Birova dikirin. Nehişt em ser textê xwe razin. Koma Cûdî her û her di mala me de bû, me birova dikirin. Piştre komek çêkir derketina daweta. Ji partiyê re derketina daweta Ednan Bavê hebû, Hêco bû, Segvan Torî bû, Ehmed Torî bû, gelek hev Ebû Elî bû. Derketina daweta êvara saet carna yek du dihatin. Wir qasî yanî vê girêdayî bû û digot malê partiyê nayê xwarin. Derket salekê du sala derketin daweta ji partiyê re dikire kom. Hê hingî 300,000, 500,000, 600,000 welleh were qik li me hezret bû. Wî ne ebeden ne serfa xwe û ne dida hevalê xwe jî. Hevalê xwe jî wika carna min digot min digot heq li te xwe heye te li hevalê xwe nîna. Xwedê derke Newroza sê heyvê sax karek nedikir. Provayê kom yê Newroza derkete Newroza. Bawer ke Newrozekî ew zarokê xwe û ez û wî em hevdu re nederketin Newroza. Ê wî de Newroza diçû. Gunda dirêkirina gunda dirêkirina dera. Dibêje aîlê em Newrozekê bi hevdu re derketin yan wî haziriyê me kir wî nekir. Yanî her ji milat re bû derkete Newroza. Piştî weke gotî ji xwe weke karê xwe meşandin ev şoreşa hanê dest pê kir. Ewel yek ew bû helvê mexferê sîleha vê de milê xwe çû bi. Hevala gotiye de sozek şehîda re û serok re daye. Soza Xwedê bê me xwe na ji ber wa şexsat yanî pê re nedibû çîk wellahil azîm pê re nedibû acizî. Ma ez xwe di şehîda me ez aciz dibûm rastî ez ked û teebayî min dît çiqa em rezîl dibûn ev însanê hanê dikir bes wellahil azîm ew yek saniyê weke gotî soza şehîda re dayî digot ma ne Haşim hevalê min e Salah hevalê min e Zekî hevalê min e soza ji war dayî welleh heta serê xwe danî ser soza xwe bû. Pênc roja me'dayî êşa çû cem textor got me'da min têşî. Piştî me'dayî rojekê şewt singayî ket. Ema bire meşfa Dêrikê. Got rakina meşfa Dilûçav. Doktor Ehmed Husên ew meşfa Dilûçav re ştexilîn. Me rêkire meşfa me bire wê derê. Elesas çi sidra şe ne qestera çêkirin û şebeke danîn û kirine înayê de çar roja gola gurçikî wî sekinîne. Çar pênc roja gurçikî sekinîne goz av kete singa wî de. Xwedê 22 roja, roja 22 emrê Xwedê kir. Bawer bike rehmetiyê Zêdan ez û wî hevalê hevê dibistanê yê sala 1974ê pêncê bû. Sefa yekê di duê em bi hev re bûn û me dibistana xwe heta sefa nehê jî bi hev re derbas kiriye. Piştre jî netîca rewşên aborî yê herêmê, mentiqê, Em li dinyayê bela bûn. Bawer im ew çû heta Urdunê wa dira jî ji xwe re kar dikir. Ez jî ber û Dêra Zorê wa dira çûm. Lê di nava vê hereka me ya azadiyê de salê nota me carek dî hevdû dît û me hinek xebatê hunerî bi hev re kirin. Rehmetiyê Zêdan li gorî agahiyê min sala 1986ê dest bi karê hunerî kiriye. Salê heştî û niha heştî heştî û niha di nava Koma Cûdî de jî cihê xwe girtiye. Lê sal 1991 ez jî weke endamekî tevlî Koma Cûdî bûm. Di wê wextê de me pêşniyar kir wek endamê Koma Cûdî. Me got em ne tenê ji bo Newroza û ji bo munasebatê partiyê em gereke Tenê strana bêjin û şanowa hazir bibin. Em dikarin xebatekî jî bikin di aliyê aborî de jî hinekî feydê bidin hereka xwe. Ê pêşniyar bela bûn me got em çi bikin me got em jî weke hunermendekî dikarin grûpek hunermend biçin şahiyê welatparêza hazir bibin, dawetê wa şîraniyê wa hazir bibin. Û wergera wê û encamê wê jî em ê li partiyê vegerînin yanî. Rola wî ke sazê da Newroza em derketan û vê dawiyê me komek çêkir em çûn daweta jî. Em çûn daweta me me arîkarî da hevdû me ji xwe re sindoq çêkiribî ke koma cûdî me ji xwe re pê cihaz jî kirî. Rastî jî hevalê me hemî jî gelek keda we hebîn. Nexasim hevalê me rehmetî Zêdan jî. Em çûn daweta me da hevdû pere me têxist sindoqê de me ji xwe re cihaz jê pê dikirî. Tişt hemû eynî ser me bî. Wek zatiya ser me bî. Zêdan rehma Xwedê lê bê keda wî hebî rastî. Koma Cûdî nav û deng bî ava mezin. Xwe gelek stran jî hebîn. Lê ava mezin ser rehmetiyê Şehîd Mihyedîn Ehmed û Zinar ew dengê xwe da. Hîn wî wextî de em man pê ve di roj sê roja gund. Xwedêya şaş nebim enza qereçok bî enza tapkî bî. Em man sê roja heta me ew stran me ew kasêt derxist. Hevalê me tev de jî yanî ew jî taebên keda we jî heye. Koma Cûdî hingî me ew stran çêkir. Xeyrî wa jî hemî Xwedê nayê bîra min. Bi sazima va hanê yanî deng da rastî jî. Şexsî û yê hunerî jî ez pê re bîm û şexsî jî. Gelek wexta gotî gelek hevalê me hevalê me hemî jî ya niha bê ava mezin û Koma Cûdî tiştê berê hemûyê bidine hevdû ka arşîv Ev însan hinda nebe. Wek gelek hunermenda rastî jî mixabin hinda dibin kes wan nas nake. Ev însan keda wî heye. Û xeyrî wî jî hene. Lê ev însanê hene keda wî heye wek te gotî dibê ev tişt bînin arşîvê de bidin hevdû bibine çand û hunerê an ka çi cihê we heye bidine we ev însan keda wî hinda nebe. Keda wî heye ji bo.